Serbarî derbiderî û penaberiyê, êş û azarên beşekî berfireh ji penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê û kampên bi ser ve, di nav de kampa Qoştepe ya ser bi Hewlêrê ve, hevdemî kêmbûna derfetên kar û hebûna nexweşan di nav her malbatekê de û rewşa aboriya zehmet ku tê re derbas dibin ducarî kirine. Pêwîstiya wan malbatan bi alîkariyê heye da ku ji tengaviyê derkevin. Hisên Silêman penaberekî Rojavayê Kurdistanê ye, temenê wî 41 sal e. Xelkê devera Indîwer ya ser Dêrikê ve ye. Lê hejarî û nexweşiyê dîmenên rûyê wî û temenê wî ducarî kirine. Nişteciyê kampa Qoştepe bûye, zewiciye û du kur û keçeke wî heye. Kurê wî Ehmed yê sê salî ji jidayikbûna xwe ve nexweşî di dilê wî de heye. Pêwîstiya wî jî bi niştirgiriyeke zehmet wekû tenduristî wekû buhayê çêkirina wê heye. Lê rewşa malbatê a aborî xerab e, nikarin wê niştirgiriyê ji kurê xwe re çêbikin. Ev heft salê min e ez li kampa Qoştepa me û ez harsê medresê me. Ev ez ratibê min wereqe û nîv e û kurê min nexweş e û ez wellahî wed'ê min bi xwe jî ne gelekî mezbût e. Min divê hema hinek arîkar bin min re. Kurê min dilî wî qula robaî falo û dawnî ye, mengolî ye jê re dibêjin. Ew ev ji teqrîben ev ev ketiye sala sê sal û sê heyv e û bi Xwedê ti kes arîkarê min jî nîne. Ez tenê me û pîreka min jî wela arîkar e min re. Ew jî rebenê ew jî min re teebê. Xwedê min kurê xwe hema roj hema teqrîben emrî bûye sê heyv min biriye û ev teqrîben ev ev sê sal û sê heyv e ez dibime cem va dixtor. Xwedê dibêje hewcê emeliyatê ye. Û emeliyata wî muklif e, ji min nayê ez wê emeliyatê çêkim. Muklif e yanî ser ser defterek û defterek û hinekî ye. Bes em her sê heyva em dibin cem sentera dil jê re îkwa tişta çêdikin fetkin oksîcîna wî, wezna wî ewa wî deqe bizanin kengî wexta emeliyata wî ye. Wed'ê wî hingî dibe zehmettir dibe. Nika diga ava êdî bavêjê. Bes dema gelkî meşê bêhna wî çikê. Aciziya gelkî dike. Meselen talaba tişta dike dibê tişt hazir bin jê re. Gelkî aciziya dike. Bavê Ehmed nikare tu karê giran bike û ev çend sal in bi tenê kar û xizmetê di dibistana Qamişlo a navendî de dike. Mûçeyên wî jî li gor barê mala wî pir kêm in. Her wiha ji ber krîza proseya xwendinê a penaberên Rojavayê Kurdistanê ku serbarî mamosteyan, karmendên dibistanan jî rastî zirar û tengaviyê hatine. Lewra bavê Ehmed berê xwe da gelek rêxistinên mirovî û yên taybet bi karûbarên penaberan û êşa kurê xwe guhandiya wan. Lê heta niha tu kes û alî alîkariya wan nekiriye. Ratibê min hemî 150 dolar e. 150 têra têra tixtorî wî nake, têra xwarina me nake. Ez nikarim tiştekî bikim. Ez bi xwe nexweş im. Dext min re ye û ez însanekî Dext min re ye ez bi xwe linge nîv însan im yanî lingê min jî arîkare min nake heta ez bikarim şixulê giran bikim. Xwedê me li hemî munezemata min rêya xwe bi hemî munezematayê xistiye munezema yek munezemek jî xwe nehtiye arîkar min re nekiriye tiştek ji min re nekiriye yanî. Ez ma me lêviya munezemata hema werin hema serdana min bikin serdana kurê min bikin birênin ka wed'ê min çi ye ka arîkar bin min re hema tiştekî arîkariya min bikin. Hema ew jî nîne, tiştekî ji min re nakin ew jî mamoste. Dayika Ehmed alîkariya hevjînê xwe dike, barê malê û jiyana rojane pêre hevpar dike û hildigire. Di mala xwe de ku rêxistineke mirovî ji wan re ava kiriye, karê cildirûyê dike, gelek zehmetiyan dibîne ta ku li gel hevjînê xwe jiyana xwe birêve dibin. Ez xiyata nîsaî me, ez cilê zaroka çi dikim yê mezina çi dikim, teslîhek bê, tiştik bê, hemû mesrûfa xwe em ser bêxine. Û ez jî alîkariya zilamê xwe dikim, ez xiyatiyê dikim, ê xwe de jî wê xiyatiyê dikim ser hesabê zarokê xwe. Zarokê min jî rizîl dibin, ew dibin, ê ma ez mecbûr im alîkariya zilamê xwe jî bikime. Meaşê wî hemê her 150 dolar e. Ê têra tiştekî nake, tixtorê wî ye, wî ye kurê min e, gotek têra me. Dayika Ehmed û bavê wî banga xwe di ya Rêbaz News re digihînin aliyên pêwendîdar, alîkariya wan bikin û niştirgiriya pêwîst ji kurên wan re were kirin. Hêviya min e ev kurik hema sax bê, ew jî yeka însan hevalekî xwe hema ew jî herê bikarê bimeşê ê hema yanî yeka însan e bikarê yanî nêv alemê de herê werê ê min navê welê mînê qasir nêv xelkê de. Ez yanî ez jî dibêjim yanî çi însanekî welê ew dî yê nexweş bê zehmet e piçkî jê re. Bes yanî elhemdulillah tişta Xwedê didê xweş e elhemdulillah. Ez dengê xwe digihînim munezemata, dengê xwe digihînim. Herêma Kurdistanê hema çi munezema jî bê û Herêma Kurdistanê alîkara min bike ez jî ez memnûnê wa bim. Wala em hêvî dikin ji munezema bê ji Kurd ji hikûmeta Kurdistanê bê alîkar bê me re çiku emeliyata kurê min gelkî muklif e û ji me nayê em çêkin vê emeliyatê û li vir jî piçkî zehmet e wed'ê emeliyatê. Sîham xwişka Ehmed a mezin û tekane ye. Hêvî dike alîkariya birayê wê were kirin da ku wekî hemî zarokan, wekî hemî xwişk û birayan bi hev şa bibin, bi hev re bileyzin. Navê min Sîham e, xwe Ehmed im, rê Brahîm sax bê. Ehmed care digirî, ciyan dibêjî ji care jê re xwarinê çêke, digirî em kondîşê pê dixin dibeecê, em wî dikin erebokê de derxin şerê welê dibesitê, carê wexta ji erebokê derdikeve ciya me boxtê lê dike û çi ji xwe carê digerê. Me divê birayên baş bi deqina em bileyzin ji xwe re. Li kampa Qoştepe wekî piraniya kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê gelek nexweşî û rewşên zehmet di nav malbatan de hene. Hêviyê wan jî ew in rojekê xêrxwaz an jî rêxistineke xwecihî an navdewletî yan jî rêxistineke mirovî seredana wan bike, li ber barê wan rabe, êş û azarên wan jî sivik bikin. Ji bo Rêbaz News, Elî Omer.